meydan e. Barê rehş û heywana lê meydan e. Tu xwarê qûna Dêrsim û Zîlan e. Destpêkê li çar parçeyên Kurdistanê û bi destpêkirina şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê bi felsefeya Rêber Apo ya azadiya jinê û bi bîrdoziya tekoşîna jin di asta Rojhilata Navîn û cîhanê de bi wa felsefê jin pêşengtiyê ji şoreşa guhertina herî mezin dike û ji bona gotin bibin layiqî felsefa azadiya jin di hemû qadên tekoşînê de jina Kurd di serî de û hemû jinên cîhanê her roj kêlî bi kêlî di eniya tekoşînê de li ber xwe didin. Em vê rojê di şexsa heval Raperîn Amed de hemû şehîdên tekoşîna azadiyê bi bîr tînin û 8ê Adarê wekû berhemê şehîdên tekoşînê ne em pênase dikin. Di şexsa Zeynep Celaliyan de hemû hevalên me yî jin yê ku di zîndana de li ber xwe didin li hemberî zihniyeta desthilatdar ya mêr em li hemû hevalan pîroz dikin. Tenê ne 8ê Adarê hemû rojên me wekû jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê ne roja tekoşînê ye, roja 8ê Adarê ye. Ji ber ku bi rih û felsefa Rêbertiyê her kêliyê em tekoşînê didin meşandin. Di her qada de jin pêşengtiyê ji avakirina sîstemekî demokratîk re dike û dibe cihê balkişandinê ji jinên cîhanê re. Li ser wê bingehê ez dibêjim roja 8ê Adarê ne tenê îro ji bo me ceşn e, hemû rojên me ceşnên û bi vê rehî em ê tekoşîna avakirina sîstemekî demokratîk bidin avakirin da ku zulma sîstema desthilatdar ya ku bi pêşengtiya sîstema kapîtalîzmê hewl dide mafê jin binpê bike em ê xilas bibin û cîhanekî wek hev bidin avakirin. Şoreşa ku niha li Îranê tê meşandin û Rojhilatê Kurdistanê yek ji berhemê tekoşîn û keda jina ye. Em di wê baweriyê de ne ku sala îsal wê bibe sala avakirin û binketina sîstemekî ku mafê jin binpê dike û bi şoreşa jin jiyan azadî wê Rojhilata Navîn bi pêşengtiya jin wê şoreşekî herî bi nirx bimeşîne û di vê şoreşê de em ê bi ser kevin.